ola min. Xwedê nîne wek ew dibêjin xwedî. Kî ye ê bikarî cîhanê bidî? Cîhan her hebû, her heye, wê hebî. Hebûn wek cîhan e Xwedê tê de bî. Nebûn nîne, carek ku tevger heye, diborin, digorin, jiyîn her weye. Tu bawer meke wer çi pêxembera tenê zanibe wan wekî rêbera. Gelek jîr û zana û daxwaz mezin, mirovên nexwendî sewal û pez in. Heçî ol û rêçik hene tev derew. Yek rast çi nîne ne ev û ne ew. Tenê tev ji bo qenciyê hatine, dil û cerg û canê xwe tev patine. Dixwestin mirovan bibin ber bi pêş, belam tev de bûne nexweşî û êş. Li ser wan gelek pev diçin hov û dîn, eger ku dixwazî bizanî bixwîn. Mirov tev yek in, gewr û sor û reşik, bi carek birane reşik hem xweşik. Niha zanibe ol mirovanî ye, weha reng e qencî dilovanî ye. Ji her kes re çêbe, ji her rêç û ol. Tu ola xwe mefiroşe carek bi pol. Şerê zorkeran xweş bike ey ciwan berê xwe bide her çî tiştên ciwan. Welatê xwe derxe ji destê neyar ji bo her mirovî bibe dost û yar. Çi tiştê ziyan pê li yek dî bibî emanet nebî ku tu nêzîk bibî. Wekî dî çi tiştê dixwazî bike, heçî ku ne qenc e ne baş e meke. Di kar û di pîş de bi pêş de here, ji qadê ji madê tu wê de mere. Di dehma Xwedê de meke devjenî. Ti kara te bi wê nîne ez benî. Mebîne mirovan hemî hevrikin. Çi baş e ji bo wan divê em bikin. Şerê xwe û miqrob û tarî û zor bikin em li her der li jêr û li jor beg û şêx û axa diz û zorker in di çavên me de hê wekî rêber in. Şerê wan bike ey kurê xwendewar hinek dijmin û hin hevalên neyar. Hezar sale milet hemî rotine, welatê me yekser hemî sotine. Digel dijminê derve dost û heval, evana dane dijmin hemî qad û mal. Mirov tev du qat in û qatek li jor, hemî tişt ji wan re dirist e bi zor. Ji dijmin re bindest û kole û sek, li ser me dibin şêx û paşa û beg. Welat parçe parçe kirin wek reza, em û xwe bi hev re sipartin diza. Serê xwe ji wan re tu dameyne bes, mede pêşiya xwe mirovên teres. Ji wan re her çî baş in dizanim ev in, ew ên ku digel te di vê rê kevin. Xwe wek te bibênin, wekî te bijîn, di vê rê bi hev re bibin xwînrijîn. Ji qata xwe bên xwar, bi dilpaqijî, bi pakî û rastî digel me bijî. Belam ê ku carek li jorê xwedî, li palan bi carek xwe nakî xwedî. Dibî rêncberê dijminê payedar, xwe nakî hevalê weza û hejar. Ji dijmin re carek meger rêncber e, li ser me nezana beg û serwer e. Devê xwe ji alif dixî derkerek, heta go di ber de hebî neşxwerek. Ji dev derxe carek bi destan cuher, bi tîqtîq li pey te diçî nêreker. Heta ku dest û piyan maç bikî, ew ê mal û paya te tarac bikî. Ji bo te dibêjim di van salên sî, emanet xwe mespêre destê kesî. Bixwîne, bibîne, bizane cîhan, keçik pir şêrîn e, qelen pir giran. Tu bistanê serbestiyê xweş bibîn, gul û çîçek in sor û zer bûn bi xwîn.